Mêrdîn Wikipedya Azad Mêrdîn bi Tirkî Mardîn bajarekî Bakurê Kurdistanê ye û îro dikeve komara Tirkiyeyê. Bajarê Mêrdînê ji başûrê xwe ve bi Rojavayê Kurdistanê, bi rojhilatê xwe ve bi Sêrt û Şirnexê, bi bakurê xwe ve bi Amedê û ji Rojavayê xwe ve jî bi Rihayê hatiye pêçan. Hejmara niştecihên xwe 796,591 kes e. Qezayê bi ser ve evin Qoser, Artuklu, Nisêbîn, Midyat, Mehsert, Derîka, Çiyayê Mazî, Şemrex, Kerboran, Stêwir û Rişmil. Nav Di dema Persan de navê bajêr Marde bû. Bi dema Bizansiyan de jî Mardiya bû. Ereban jî navê heremê kiriye Mardîn û Süryaniyan ji bajêr re gotiye Marde. Kela nav bi Kurdî Mêrdîn e. Dîrok Mêrdînê Mardon Mirde an ku Marde yek ji navdartirîn û kevintirînê bajarê Mezopotamyayê ye. Bajar li ser ciyakî ava bûye. Kêleha wê a kevin hemû rêyên bajêr bi xwe ve girê dide. Mirê kelehan hatiye gotin ji kêleha Mêrdînê re. Di dîrokê de gelek qiralan xwestiye ku wê têxe destê xwe, lê keleha Mêrdînê rê nedaye wan. Bajar li başûrê kelehê ava bûye. Xanî li du yên din bi hev û du hatiye girêdan. Kevirên wan yê spî û zer ji bo avakirinê hatiye peydakirin. Bajar bi avaxweya hênik û xwezayê xwe ya balkêş bi navdar e. Bakurê wê cihê Bexçe û Bostanê ye. Di dîrokê de ji bo bidestxistina bajêr şerhêngiran çêbûne. Berî çêbûna Mesî, Asûriyan û Farîsan şerhêngiran kirine. Demekî Roma li vir mane. Bi hatina İslamiyetê de dema Umerê Kurê Xettab de hatine bi ser bajêr û bajar kontrol kirine. Kurdan di dema Merwaniyan de bajar bi baştirin şêwe îdare kiriye. Pisre Artukî li vir bicî bûne. Bajar bi aqilmendiye İdrîsê Bedlîsî di dema Selîmxanê Kurê Sultan Beyzîd de ketiye kontrola Osmaniyan. Kronolojiya bajêr Berî Zayînê 1243 dema Hûriyan û Mîtaniyan, 1243 dema Asûriyan, 608 dema Medan, 505 dema Persan, 612 dema Makedoniyan, piştî Zayînê 1995 dema Romayiyan, 640 dema Bizansiyan, 440 dema Ereban, 1202 dema Eyyubiyan, 1515 dema Osmaniyan, 1847 serhildana Bedirxanan. Ernîgarî cihê ernîgarî û sînorên bajêr. Bajar di nav paralelên 36 derece pêncewiyet yek pêncewçar xulek û 37 derece 47 xulek, bakur û meridyenên 39 derece pêncewpênc xulek û 42 derece 41 xulek rojhilatê ye. Sînorên bajêr li bakur bi Amedê û Ehlîhê ve, li Rojava bi Rihayê ve, li başûr bi Qamişloyê û Amûdê ve û li rojhilat jî bi Culemergê û Şirnexê ve tê girêdan. Taybetiya erdê bajêr Erda heremê sedîda 52 wî ji çiyan, sedîda 24 ji deştan û sedîda 28 ji platoyan pêk tê. Erda wê 177,200 metre kare ye. Li heremê
genim ce nisk nok bembo garis û trîtên çandin. Avheva li başûrê Herêmê avhewayeke çolî heye. Ji lewre jî havînan pir germ û zuha, zivistan jî sar û li hinek deveran jî hênik derbas dibe. Çiyayê Herêmê Çayê bilindî Herêmê cûdî ye. Alam ziyaret dibek Turcel û Bozê Bîra deşt Zozan û Gelî. Deştên Tilermên Qoser, Merdîn û Nisebînê her sê deşt bi hev re girêdayî û di geliya cemê Xaburê de ne. Dirêjbûna deştan 35 kilometro û firebûna wan jî 20 kilometro ye. Cem û gol Cemê herî mezin ku di nav sînorên bajêr de diherike Cemê Diclê ye. Bixur, Zergan, Avaspî, Reşan, Çaçan, Gümüş jî cemên din yên Herêmê ne. Gol li Herêmê tune ne. Tenê li ser cemê Bixurê ji ber bendava Bixurê golek sûnî çêbûye. Babetên heywanan Herêm li alî heywanan ve ne dewlemend e. Rovî, kevroşk û balindeyên kovî, kevokê teqle û mêrdîn di cihanê de deng dane. Ji sedî pêncî mirovê mêrdîn kevoka xwedî dike. Kevê gozel û kevê sûsik cihekî girîng digerin di zinarê Merdînê de. Her cureyê şahlil û bilbila li ser kelaya Mêrdîn hene. Li sala 1998 de keftarek ji aliyê Neçirvanên Merdînê hate dîtin û kuştin. Li dêrka cayê mazî curiyeke teyrêbaz heye ku li cîhanê de tenê li çiyayê derîkê Turcelê pêde dibe. Gelew navçeyên bajêr Mêrdîn, Kerboran, Dêrik, Qoser, Şemrex, Midyat, Nisêbîn, Mehsert, Stêwr, Rişmil, Artuklu, Aborî. Bin Erd li Herêmê fosfat, çimento û malzemeyên ji bo doxla û kiremîdan ji Bin Erdê dertên. Cihên tûrîstîk, dîrokî û gerî. Bajar ji alî xwezayê ve ne pir dewlemend e. Tenê şelale, çaxçax ji alî gel ve wek ciyên seyranê tê bikaranîn. Kela Merdînê, mizgefta bajêr, dêr û têrên Herêmê jî ji alî gel û tûrîstan ve tên serlêdan kirin. Germavên Kerboranê Germav, gurmî av carna çel derece germ dibe û ji bo nexweşiyên cerm û romantîzmayê baş e. Gundê Dara, Çand û Huner, Olcivak Mêrdîn ji alî Olcivakê de bajarekî mozaîk e. Piraniya gelê ji mislimanan pêk tê, lê li Herêmê Xristiyan û Êzîdî jî hene. Misliman ji mezhebên Henefî û Şafiyan pêk tê. Civaka Herêmê jî ji Kurdan, Ereban, Suryaniyan û Ermeniyan pêk tê. Bajarê Mêrdîn ji perçandibûna xwe tê nasîn. Li wir Ereb, Kurd, Suryanî û Ermenî hene. Dêra Zehferendê di sed sala 11 pêveha navendî jî Petrîkên Suryaniyan rekiriye. Ji bilî wê dêrek din bi navê Şehîdê Şimûnî heye. Li başûrê bajêr
دیرا مار مخایل ناسک و یار مار بترس هاتیه آوا کرن. لتاغا شمسیه دیرا مریم جه اردمه پر بدف هاتیه لی کرن. تیرین دنون مار بنهام، مار توما، مریم، مار افرام، مار اوسیو، شهید هرمز. بازار زمانو اولو چاندین جواز میردینه. جبو کو جهی خود پروگراما اونسکوی ده میراث جهان ده دگره. سری ل اونسکوی هاتبو داین. اونسکوی پشتی لیکولین خواه سرلیدان پجراند. میردینه وک برندام کت ریزا جهین پاراستنه. پشتی کو برندام دی هات پجراندن بلدیه باجیر جبو ری لیگرتنا آوائین بی پلان پروگرامک جخورا چیکر. خوارنین حرمه لحرمه سوار و خوارنین جه سواری بهتر دین خوارن وکی سوارا به دارچین و باجان رشکی. سلت هناران شوربه ماست اجین و کتلکین بداگرتی لحرمه جی ین ده نافرون و هیکان ده سوکری رد بیجن اروک رشته و کبه هورو رو دیین داگرتی. رشته و کبه جی آلیه جلوت دی خوارن. وکی دن مریشکا به کجنیجه براشتی سم بیسک لحمجونا سرگرتی بلو خوارنکا وکا قصریه سروب بی و هوری هیشاندی جی ده ناف خوارنین ده وری دنه. لبر خوارنان دوته و خوارن لحرمه قهوه دال مراجی خودی جه کی تایبته. آرخاوک براشکا گوشته کشاندیا مردینه بورانیکا سیا لی دارو زیافه دورون ایجین کلدوشیا ماسیه کلورا شلواکی کفت ترش کتلکا باجان رشکه کتلکا دیلانه مفتونه باجانه محامره میلاک به سواری پارخانه مردینه قیخانه مردینه سن بیسک سنی کفته کنجن حرمی کچن جوان کفین رنگین ین پیرجی یه سپید دن سری خواه لهنک دوران وکیل دیری که شن کتانین دریج دن سری خواه فیستان هری پر لحرمی تیل خواه کرن گورین جهوری و لاستکین رش دلنگان دهنه. خملاندنه که طایبتی جل حرم دقه جن دقین شین لسر رویان جی دستی خواهد کن. شالوار و انتارین سپی و دریش جلین زلامان دین حرمینه. ایشلیکو الگین بیاخه دستر شالوار ده دیل خواه کرن دستر زلامان ده عگال آنجی چفی هیه. شوقه جی جارنان تی بکارانین قوندره ده لنگان ده هیه. نافدارین باجیر